Zinar Feqîr, Ez weke endamekî Asayîşa Êzidxan ez niha di nav Asayîşê de cihê xwe digirim. Em di dewrekî perwerdê re derbas dibin, perwerde Akademiya Şehîd Selam. Ji bo me, ji bo civaka me, ji bo miletê Êzidî perwerde çi tê çi watê, ew tiştekî esas e ji bo me. Însan xwe perwerdekirin, civak perwerdekirin, kesayeta xwe perwerdekirin ji bo me tiştekî pir muhim e. Taybet civaka weke civaka me Êzidî hatî helandin, hatî Fermana re derbas bûyî, ferman li ser serê wan rabûyîn. Ji bo me Êzidîya perwerde tiştekî pir pêwîst e. Ji bo ku em wê tiştî ji xwe re pêwîst dibînin, em wê perwerdê ji bo xwe asas dibînin, ser vî esasî em têne perwerdê. Ya rastî ji bo ku mirov xwe zane bike, mirov ji dinyayê fêm bike, rewşê dinyayê heyî, mişkilên xwe li Rojhilata Navîn de heyîn. Em weke civaka Êzidî em jî di nav van mişkila de jiyan dikin, em ê di nav van kêmasiya de jiyan dikin û em ê çawa xwe biparêzin, em ê xwe ji vê Krîza ku niha yan jî mişkilê ku niha Rojhilata Navîn de heyîn, em ê çawa xwe jê biparêzin, em weke civaka Êzidî li gorî çanda xwe, li gorî heqîqeta xwe, li gorî tarîxa xwe em ê çawa jiyan bikin. Ez ser vî esasî perwerde tê de dayîn. Perwerdê me perwerdê îdeolojî jî ne û perwerdê eskerî jî hene. Em perwerdê mesela her çend mesela dibêjim her salekê du sala carekê her însanek lazim e were xwe perwerde bike. Yanî me xwe perwerde kirin. Xwe çêkirine, xwe rastkirine, dîroka xwe naskirine, xwe zanekirine. Mînak em bêjin dijminê me yê koka me yê Êzdiya, dijminê bab û kalê me Êzdiya gelekê ji zanebûna Êzdiya ditirsê, ji zanebûna civaka Êzdî ditirsê. Naxwaze Êzdî pêş bikevin. Dema Êzdî pêş dikevin ji xwe re wî tiştî weke xeteriyekê dibînin. Dibêjin gerek Êzdî, lazim e Êzdî pêş nekevin. Lazim e Êzdî her xizmeta me bikin. Lazim e Êzdî her weke kole, weke xulamê xelkê bin. Na, ev tişt piştî fermana 2014 hate îspatkirin ku Êzdî jî xwe karin xwe biparêzin, Êzdî jî xwedî hêz û îrade ne. Ev taybet piştî avabûna YBŞ'ê û YJŞ'ê û hêza parastina yanî Asayîş, hêza parastina gelê Êzdî, miletê Êzdî Asayîş jî hatiye avakirin. Ê li ser her xortekî, her ciwanekî Êzdî pêwîst e were tevlî nava vê vê berxwedaniyê bibe, vê îradê bibe, vê zanebûnê bibe. Ji bo ku însan bikaribe xwe pêş biêxe, ji bo ku însan bikaribe miletê xwe, civaka xwe ji van fermana derbas bike, ji van qetlîama derbas bike, ê lazim e were beşdariyê xwe yê nava asayîşê çêke, nava YBŞ'ê û YJŞ'ê çêke, bê vê zanebûnê bibîne, bê vê fikr û felsefê, vê baweriyê, vê jiyanê bibîne. Ji bo her ciwanekî êzdî, her keçeke êzdî ev tişt lazim e. Hê niha perwerde ji bo me êzdiya me got jî me di serî de got tiştekî gelek gelekî muhim e. Di dîrokê de mesela me êzdî gelekî bê perwerde mayîne. Çima mesela evqas ferman radibin? Rojekê me ji xwe pirsiye gelo ma çima evqas ferman serê me radibin? Çima evqas dijmin bi zanebûn miletê me digire, hedefê digire, êzdî me hedefê digire, civaka me hedefê digire, dîroka me hedefê digire, bîr û baweriya me hedefê digire? Ê perwerda me jî ser van esasa ye. Perwerda me ser dîrokê ye. Dîroka êzdatiyê, êzdatiya berê çawa bû, êzdatiya nuha. Rastiya êzdatiyê çi ye wî tiştî dide diyarkirin. Heqîqeta êzdiya çi ye, miletê êzdî jiyana wî çawa ye, êzdiyekî rast çawa ye, êzdiyekî ne mesela ne rast bê çawa ye. Êzdatî ser vî esasî ekterî perwerde tête dayîn. Û ji derveyî wê jî mesela ji bo însanekî pêşeng çi lazim e? Însanekî bixwaze xizmeta civakê bike, însanekî bixwaze xizmeta gelê xwe bike, însanekî bixwaze xizmeta ol û baweriya xwe bike. Ê ji bo wî mesela çi lazim e? Çandeke çawa lazim e? Exlaqekî çawa lazim e? Terbiyeke çawa lazim e? Li hemberî milet tê çawa tev bigerî? Tê li hemberî milet çi bikî? Tê ji bo vî gelî çi lazim e? Ev hemû li perwerdê de têne nîqaşkirin. Ya rastî tu bêjî civakekî weke heval kom dibin mişkilê ku heyîn, pirsgirêkê ku heyîn li nava êzdiya de li perwerda de têne nîqaşkirin û çareserî ji bo wan tête dîtin. Em li vê derê dema em mişkila nîqaş dikin, pirsgirêka nîqaş dikin, em dibêjin pirsgirêkê me ev in, pirsgirêkê me ev in, em eynî şikil jî em çareseriyekê jî jê re didin. Em dibêjin wê wiha baştir be, ev çareserî wê wiha derbas be, ev tişt wê wiha çareser be. Li ser vî esasî perwerde têne dayîn. Mesela niha di nava civaka me êzdî de, di nêv miletê mujtemeyê me yê êzdî de perwerde têne reşkirin. Ev bi zanebûn tête kirin. Tiştekî ku bi zanebûn tête kirin da êzdî ji perwerdê aciz bibin, bitirsên, xelet fêm bikin. Ê ne wisa ye. Mesela niha perwerde tê, tête vê derê perwerdê hinek dibin neçe perwerdê nizam wê aqilê te xera kin, nizam çi bikin û yan mejiyê te bişon. Ê ne wisa, tiştekî wisa nîne. Perwerda ku li vê derê tête dayîn ser Dîroka êzdatiyê tête dayîn ser, kesayeta êzdî tête dayîn ser, însanê êzdî tête dayîn ser, jina êzdî tête dayîn ser, mişteme bîr û baweriya êzdatiyê tête dayîn û ji bo ser çand, exlaq, şoreşgertî, pêşengtî, xizmetkirinê tê dayîn. Mirovê çawa karibe bibe xizmetkarê gelê xwe. Û mirovê çawa li ser xeta şehîdê xwe ji bo hedefa ku şehîdê di me ji me re danî, esasê ku şehîdê di me ji me re danî. Em li ser wê xetê çawa dewam bikin tê perwerde tê dayîn. Mînak ev hevalê ku vir de şehîd ketine, mîna hevalê Zerdeşt, fermandarê me, pêşengê me. Ji bo ku em karibin ser xeta wan, ser bîr û baweriya wan jiyan bikin, çawa însanekî karibe jiyan bike, çawa însanekî karibe xwedî li welatê xwe derkeve, xwedî li bîr û baweriya xwe derkeve, ser van esasa perwerde tê de dayîn. Me got jî ji bo êzdiya perwerde tiştekî pir pir muhim e. Lazim e her êzdî xwe perwerde bike, aliyê bîr û baweriyê de, aliyê leşkerî de. Akademiya me yê leşkerî jî hene têne vekirin. Niha tu bixwazî nexwazî Rojhilata Navîn de erê siyaset ji xwe tiştekî esasî ye, lazim e her kes li ser esasê siyaseta ku niha Rojhilata Navîn de heyî, Şerq el-Ewsat de heyî xwe perwerde bike. Ema lazim e aliyê te yê eskerî jî hebe. Mîna ku niha li Rojhilata Navîn de eger ku eskerî, aliyê eskerî, eskerê te nebê, himaya te nebê, zanebûna te yê eskerî nebê, tektîkatê te yê eskerî nebên, zêde mesele ê miqabilî te te cidî nagire. Ji bo ku di Rojhilata Navîn de ekteriya mesele pirsgirêk, mesele bi eskerî têne çareserkirin. Vî wextê niha heyî de em jî zan mesela sala 2022 teqrîben hemû bi şer derbas bû Rojhilata Navîn re û 2023 ne dûr ew jî wisa bi şer derbas bê. Ê li gorî vê xwe weke civaka Êzidî xwe hazir bikin ji saleke nihan tê de ne sala 2023 saleke hesas e. Îhtîmala gelek tişt çê bin, îhtîmala gelek guhartin çê bin. Ê ji bo wê lazim e mesela însanê Êzidî jî werin xwe perwerde bikin. Êdî mesela bes e heta kengî em ê bin destê heneka de bin, heta kengî henek însanê me perwerde bikin, heta kengî henek ji me re me bi rê ve bin. YBŞ'ê û YJŞ'ê û Asayîşa Êzidxanê ev tişt hemû derxistin holê û ev rastî derxistine holê ku Êzidî jî dikarin bibin xwedî îrade, êdî êdî Êzidî jî karin bibin xwedî xweserî, xwedî stato, êdî Êzidî jî xwedî dîroke dom dirêj in yanî di dîrokê de Êzidî jî xwedan çandek in, xwedan dîrok in, di dîrokê de Êzidiya li ber xwe daye, Êzidiya xwe parastiye heta roja me ya îro hatiye û ji roja me û îro paş jî wê dewam bike. Navê Êzidatî mesela ji vê erdê, ji vê dinyayê koka vê vê civakê Êzidatî ye. Nabe ji vê ji vê dinyayê Êzidatî bihile, xelas be. Tu karî bêjî asayîşa Êzidxanê yan jî ya beşe vê dewama Êzidatiya rast in, dewama dîroka Êzidiyan e, dîroka berdewamiya dîroka Êzidiyan e. Ser wî esasî xeta Êzidatiyê de dewamkirin e. Ser mesela peyveke me Êzidiya heye dibêje em serê xwe din em serra xwe nadin. Niha Êzidî wê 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 dîrokê jiyan dikin, wî tiştî jiyan dikin, wî tiştî dubare dikin. Niha em zanin ji bo me got jî Rojhilata Navîn de hinek tevlîhevî hene. Niha taybet Şingalê de vî demê dawî mesela em êzdî bikevine çi hazirtî de çi pozîsyon de xwe li gorî çi hazir bikin. Ew jî tê te nîqaşkirin li van dira, ew jî tê te minaqişekirin navbera endamê asayîşê de. Em ê heta çi ast karibin li ber xwe bidin, em ê xwe ji bo çiqas xwe hazir bikin, ev siyasetê ku ser miletê me têne mejandin, ev dijminatiya ku ser êzdiya tê te ferzkirin, ev bêtifaqiya ku ser êzdiya tê te ferzkirin, ev destê ji derve ku dikevine Şingalê de dikevine nêv êzdiya de çawa wê werin qutkirin, ev ev hemû jî di perwerda de têne nîqaşkirin, ev hemû jî di perwerda re encam jê jê re tê dîtin. Dewreyê Akademiyê Asayîşê nayne girtin, dîmit vekirîne ema her car 20 heval 30 heval kom dibe xwe perwerde dike. Mesela perwerdê me jî 45 roja heya du meha dewam dike. Xwe heval ji dira hemûyê têne kom kirin, heval têne perwerdekirin û dibin şagirt. Êdî dema perwerde xelas be her kes diçe ser karekî, her kes ji bo xizmetê dike, her kes ji bo vê gelî xizmetê dike. Ê niha di dîrokê de mesela ev neh sal in em wek hereket, wek rêxistin ava bûne. Ev neh sal e eger ku em li ser linga mane, eger ku me li ber xwe da, eger ku me ev civak parastê yek sebebê wê jî perwerde ye. Ji ber ku em her tim xwe nû dikin, her tim xwe zana dikin, her tim li gorî rewşê dinyayê, rewşê ku tê te guhartin em xwe zana dikin, xwe nû dikin. Na ma talî em ji miletê xwe re dibêjin, ji êzdiya re dibêjin werin li axa xwe xwedî derkevin, werin li şehîdê xwe xwedî derkevin, werin vê xeta şehîdê xwe berdewam bikin, werin li hevalê Zerdeşt, hevalê Azad, hevalê Dijwar û her wiha me li vê vê rê de, me li vê xetê de gelek şehîd dane. Werin li wan şehîda xwedî derkevin, li wan hevala xwedî derkevin. Êdî cida rêya me nîne, cida çareserî ji me êzdiya re nîne. Weke hevalê Zerdeşt gotî ji vê şûnde, ji vir û şûnde êdî bes berxwedan paya me ye. Tiştekî me êzdiya êdî tirê nîne û ji ser vî esasî jî tiştekî em winda bikin nîne. Ji xwe dema ferman serê me rabûyî tiştê me yê herî pîroz tirê çûn, tiştê me yê herî mekan, ciyê me yê muqedes hatine teqandin. Ji wê pêvetir mesela tiştekî me em ji dest bidin nîne. Niha tu lê binêrî mesela ne dewlet heye, ne dewleteke me heye em ji dest bidin, ne dibabê me hene em ji dest bidin, ne teyarên me hene em ji dest bidin. Bîr û baweriyeke me heye, fikr û felsefeke me heye, em li ser wê fikr û felsefê, ser wê bîr û baweriyê dewam dikin.